Partiya Çep ya Demokratî Kurd li Sûriya li bajarê Qamişlo yekemîn konferansê xwe yê jinê li dar xist. Wekû ku tê zanîn Partiya Çep partiyeke ji yê Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriya û roleke xwe yê pir giring heye di nava partiyên encûmenê de. Û gelek kesayetiyên siyasî û civakî û rewşenbîrî û partiyên siyasî li konferansê jinê hatibûn vexwendinî konferans û gelek gotar û brûsk hatin pêşkêşkirin. Xweş in bi vê girêdana vî konferansî a dîtir jî dewra jina Kurd ne ji îro de dewra ku gidî sereke di hundirê miletê Kurd de avakirina malê, xweyîkirina zarokê hemû jî wekî dibêje stukra jina Kurd de ye. Jina Kurd bi dorek bi dewrek xwe yê sereke tim û tim dileyîzê û ji roja ewil û heta wek îro. Îro konferansê jinê ê ewil em înîqad dikin ê Partiya Çepa Demokrat ya Kurd li Sûrî û em di karekî de radibin, xebatekê de em heyatê xwe û teşkîl dikin û û em bi xêr hatina mêvana dikin û serkeftin ji heme ehzaba re û ji Meclis el Wetenî re. Konferansê jinê rêxistina Partiya Çepa Demokrat li Sûriyê. Ev rêxistin di der û barê karê jinê li kêleka mêrê Kurd ku di vê merhela herî hesas de û karibe bi rolek xwe a taybet bilîze di vê merhelê de. Hemû partî û layenên siyasî û civakî hewl didin ku roleke giring bidin jina Kurd di vê dema hestiyar de, ta ku karibe ew jî karekî li ser milê xwe hilgire û alîkar be bi serkeftina miletê Kurd. Sebrî Fexrî, Ard, Qamişlo.